الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan Quran kelamê Xwedê Teala mesaj in, rîsale ji me re dişînê Xwedê Teala. Em hinek ser tefsîrê ayetekê bisekinin, menî wê bêjin, belkî dilî me pê tesîr bibe, belkî em xwe çê bikin ber ve Rebbî xwe werin gelê misilmanan. Xwedê Teala va Qur'ana şandî ji me re ne ku em mal da bi dîwêr xin. Ew di bin serî zarê xwe kin ew zarê çûk. Şandê ku em bixwînin menî wê zanibin pê tesîr bibin. Li pê Qur'anê herin sevî werga Xwedê Teala va Qur'ana şandî ji me re. Ne şandî ji me re ku em destî xwe kin û li mal da dar da kin. Gelê misilmanan em ser ayetekê bisekinin. Em vê ayetê de manê de rind bifikirin. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê kê min û te re bêje rê qiyametê ew rê çetin. Xwedê Teala me rê wê rê xelas ke înşeallah. Gunê me af bike hesabê me qolayî bike. Got heger em xwe çê bikin wê hesabê me yê qolayî bê. Got em xwe çê nekin xerabê xwe de herin hesabî çetin e gelê misilmanan. Bes di nêv destê Xwedê Tealan de bisekinî çetin e. Va tenê çetin e. Va tenê besî giştî ye. Xwedê Teala kê ji min û te pirs kê, kê min û te re bêje, We çi kir? We dinyayê viqa sal emrî te bû, te xwe çi ji vê rê re hazir kir? Xwedê Teala di Quranê Ezîm de kê me re bêje. Dibêje, We kullu însanin elzemnahu taîrahu fî unuqih. Rê qiyametê Xwedê Teala di Quranê de vê me re dibêje, Me her însanek kitabê wî kirî îstî wî ye. Eyn em nabînin bes em çi re dê melaîkakî pîtey rastê yekî pîtey çepê. Yek xerabî yazmîş dike yek rindî yazmîş dike. Gor hişê me werga me re gotin pê mana eno nefsê xwe. Em pîsê nekin, dûm xerabê nekin. Em rindê bikin. Pê em bifikirin ku sirê ti kê tiştî xerab bikî, melaîke yazmîş dikin. Ma tu Xwedê li ezmanan nabînê, dîbînê. Bes gor hişê me ku nêzike te ne, pê tu xerabê nekî. Tu za însan xerabê dikî, pê tu dûm rindê bikî. Xwedê Teala ne mihtac e ku melaîkan deyne ser pîte û ser re yazmîş ke bê li ber tê. Bê warga Xwedê Teala zanê. Bes Xwedê bi me re ku nêzike we ne. Pê em bifikirin ino nêzike me ne em xerabê nekin, rindê bikin. Ve kulle însanin elzemnahu taîrahu fî unuqih ey kitabê wî binê ku zîncira ew dilikeke di istî te de, rê qiyametê kitabê te jî di istî te de heta rê qiyametê gî yazmîş dibe. Xerabê te, rindê te çi te kirî ke derkeve rê qiyametê. Ve nuxricu lehu yewmel qiyame em e rê qiyametê ji istî wî derxine. Kitaba yazmîşkirî derxe. Kitaben yelqahu menşûra ey vekirî ye li pêş te datîne e ebdê min kitabê xwe bixwîne. Çi rindî te kirî çi xerabî te kirî. Binê tiştekî zêde hê. Tiştek min zêde ser te yazmîşkirî. Nefsê te bestê bira ew şore bike. Dema însan xwe zane çi kar kiriye. Pêva binê çi rindî te kirî ti zayîn te kirî. Çi xerabî te kirî ti zayîn te kiriye. Kitaba te va pêş te Iqra kitabek bixwin bixwe kefa bi nefsike lyewme aleyke hesîba. Nefsê te şehdiye ser te. Nefsê te şehdiye ser te hîro. Şehde tune ne xeyrî nefsê te binêre kitaba xwe. Tê kitaba xwe vekî û ez e vekim, em e binêrin. Însan dixwaze dûm tiştê rind hebe. Wextê ku tu dixwazî tiştê rind di kitabê te de hebe, tê tiştê rind bikî gelê misilmanan. Tê xerabê nekê, rindê bikî. Rebbî xwe nas bikî, nimê bikî, îbadetê bikî, her tiştê rind bikî, pê xwe ji rê qiyametê re hazir kî gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê de dibêje, Men ihteda fe innema yehtedî li nefsih. Kê rindî kir ji xwe re kir. We men dalle fe innema yadillu aleyha. Got kê xerabî kir xerabî ji xwe re dike. We la teziru waziretun wizra uxra. Kes gunî kesî ra nake. Kes gunî kesî ra nake. Bira gunî bira ra nake. Her kes gunî xwe radike. Her kes gunî xwe radike gelê misilmanan. Wema kunne muezzîbîn, Xwedê Teala dibêje, Wema kunne muezzîbîne hetta neb'ese resûla, Em kesî naezibînin, nakine arî cehenimê, ezê pê nakin, ceze nadinê ki heta ku em pêxemberan jê re dişînin. Lê ku wextî pêxember tune û kesî te re negot va helal e va heram e, Xwedê cezayê nade te. Ema ku wextî li ser te şand ji te re, ku ino yekî bi te re got va helal e û heram e ji te re bêlî kir, hînga wê Xwedê Teala cezê te de ku tu gor fi'lî xerab bikî. Pêxember niha tune ne, xoce û melle hene. Însanê rind hene. We'zan dibêjin. Tiştê rindê mileta bela dikin. Milet va tişta helal e, va heram e, va hiceta tê. Yanî dibê ulema weresetul enbiya, weresê enbiya en ulema en gelê misilman in. Enbiya na neman, xoce û mela man, ew însanê ku rast pê Quranê û sinetê dar in. Feya Rebî ti rî qiyametê hesabê me qolayî bikî, me fedî kar dernexî ya Rebbil Alemîn gunê me gişkî af û mexfîret bikî. Gunê me gişkî af û mexfîret bikî.